ji destpêka şer li Sûriyê netewên Yekbûyî agadar kir li ser tevlîkirina zarokên dibin temenê 18 salî di nav şer de. Lê to aliyan ev pêk neanî û bi taybet opozisyona çekdar ya İslamiya tundrew û ji ber ku şer gihîşt deverên Kurdan jî ew jî ketin di nav raporên netewên Yekbûyî de û herwiha raporên Emerîkî jî yên li ser raştina zarokan ji çekan re. أمي ماتت الله معك وأنا جيت ربيت û ji ber got Kurd berevanî di ber xwe de û malbatên xwe de bikin, her kesî raşt çekan. Lê ev behana têrî raya giştî û saziyên mafê mirovan nekir. Yên ku tevlîbûna zaroka di şeran de ku sedem çi be red dikin. Hêzê Parastina Gel YPG di yasayên xwe de tekez dikin ku çê nabe zarok dibin 18 salan re werin biçekkirin. Lê bi dehan zarok ji her du zayendan di nav rêzên YPG de şer dikin. Bê ku malbatên wan karibin tiştekî bikin. Hêjayê gotinê ye ku ev diyar de bandorên wê li ser derûniya van zarokan gelekî xirab e. Nemaza li herêmên me tu saziyên perwerdeya derûnî tune ne û di temenekî de ne ku malbatên wan nikarin wan kontrol bikin û ew jî bi saziya xwe bihêz dibînin. Lê pirs ew e, gelo mahêzên Parastina Gel YPG nikarin bi malbatan re arî kar bin û vê diyardeyê kêm bikin û ev zarokên ku çarenûsa wan nediyar e wê karibin di pêşerojê de tevlî civaka sivîl bibin